Belê temaşevanên hêja ji bona kê vê meseleyê yan jî pirsên got serê xelkê bi taybetî bajarê Hesekê de dirin û tên ji bona kê bersiva wan ha mêvan me eyar kiriye em ê pê re vê mijarê bawayekî berfirehtir nîqaş bikin. Mêvanê me jî endamê şaredariyê Hazim Mehmûd li gel me hazir e. Birêz Hazim dema te xweş be. Ji bona kê niha şaredarî li ku yê ji bona kê van karê xwe di nava bajar de bike? Roj baş û saeta we xweş. Bi rastî em ê cî me guhdar kir li programa we. Mixabin e ev tiştaya hinek ciya li texê bajarê Hesekê em nabêjin tune ye heye. Wek ana we we derxist jî wek kamîra xwe jî dî. Piskirêkê hene bes be ev piskirêkayê ne giş ser şaredarî ji bo em wilo zelal bikin. Yani ev nerînaya bi rastî gelekî nexweş e. Destpêka wê em dikarin bêjin. Belê. Mamoste Hazim heger dengê min tu dibihîze ez dixwazim tu li kamîrê binêre. Li kamîrê biner. Yanî şaredarî çi karî dike ev çima wisa derketiye pêş bi taybetî. Niha tiştekî dijî hebû me beriya çend rojan bi milet re parve kir li ser ekranê. Me got ew taxên ku berê di nava destê rejîmê de bûn çargoşeya ewlehiyê ew de we paqij kir û bi erka xwe rabûn. Çima hin tax hatine paşguhkirin? Weke niha di rapora hevalê me de jî hatiye diyarkirin ku li nêzî dewara Merşoyê ev tiştê ku derketiye. Saeta we xwe carek din em dibêjin. Piştî wek de te got û gelek hundirê rêcê yanî bajar ket distê me de giranî bi rastî hat ser şaredarî. Hûn dizanin yanî ev jî şaredarî pişkî aliyatê wê piçek biskirêkî kev bûn tê de heye islahê wê teklîfa wê avaya teqrîben me biskirêka wê hel kiriye ev demak wê yanî gelekî baş bû islahê wê bes em dixwazin bêjin ev gemaraya ev tecemuatana li vê dekê em dixwazin dewra komînê tenê em cî bînin. Komîn tiştekî esasî teban li cem el îdara zatî û li belediyê jî em dibêjin ew ser belediyê jî ew bişopîne çi kêmanî li wir derket bera yanî telefone ê germ hene reîsê eqsamê ê ser paqijê sekine hene ê îdarê hene li vê dekê ji bo çi wilo mayî heya niha em nizanin. E pirsgirêka me ye em nabêjin na kêmanî ê me yî bes ev demak yanî wek ana programaya derketî çima heya ana mayî. Îca li vê dekê em nikarin bê şaredarî hertê, em nikarin bi şare bi şare, tax bi tax ew jî wek dibêje kêmaniyê belkî ê bi belediyê hebe bes ê komînê divê bê bê bi belediyê eleqel carek du car rok du roj karê xwe nanî bera bê muhaseba belediyê jî bikin pirsgirêka wî tune yê. Li vê dekê piçkî tensîq hebe ortama û komînê û meclisê ez dibênim wê gelek gav çêbibû ê me jî ke bajarê Hesekê hûn zanin yanî Jimare wê pir bûye. Ana gelek yanî hemlatê xwe em pê radibin. Hemlatê me di hefteyê de sê carî em pê radibin û taybet di komîna de yanî. Yanî yek bi beledî pê radibe ev hemla ya a din meclis û komîn meclis û beledî tev û sazî ê bajarê Hesekê ew jî pê radibe. Yanî li vê dekê civînê me komîna te re mecalisa re Em dibêjin çiqa tensîq çêbibe ev gemaraya bi rastî ev şopaya em nabînin. Bes tensîq tune be gelekî wê biskirêk çêbibin çiqa imkanî jî çêbibe ev biskirêk xilas nabe. Belê mamoste Hazim dixwazim li ser zimanê te em bibihîzin li ser ekranê. Niha êdî kî berpirsyar e li gorî te? Ser vê yanî ser vê merselê ez pirsyara a herî esasî komîn e. Tu dibêje komîn berpirsyar e. Çima wek destpêşxerî ji aliyê we be yanî wek însiyatîf hûn nadin destpêkirin vat vê tensîqa di navbera xwe û komînê de çima hûn serdan nakin nabêjin pirsgirêkê xwe bikin rapor ji me rakin wek şaredarî mektebekê çêkin di nava şaredariyê de gaw gon va rapora werbigirin û bi karê xwe rabin. Hûn tiştekî wilo we kirî beriya niha? Berê yanî em nabêjin civînê me berdewam e. Yanî ana ev civînê resmî çê dibe ew dikarî bêjî em datînin. Mersele yanî ev tiştaya nema bû yanî her hefteyek civînek me heye bi komînate û mecalisa re ye. Ana berê ez ana bêm wê cem we ez meclisa Ezîziyê bûm. Me jî me rewş me got çawa ye yanî ana ji bo em vê jî têxin sûretê yanî ana ji bo. Em dextê ji ser belediyeyê şaredare jî sivik bikin. Me muteahidek anî ser milê şerqê bi şekil temamen. Ew aliyatana jî em ê tewzî bikin cî kêmanî li heyê li aliyê din taxê meselen Tilhecer bi, Salihiyê bi, Kelasê bi, milê Cinûbî bi. Li vê dekê umal û aliyatê me em ê biwezînin wê dekê ji bo pişekî çêtir çêbibe. Bes li vê dekê ca de em dibêjin alîkarî di riya meclisê re, di riya komînê re ge alîkarî tune bi em ê car jî kêmanî têkevin. Vay a û ji bo wek dibêje ev jî têkev sûre di yanî ev miteahidaya hatiye 24 hezar dolar me dayî wî ji bo bes ev taxekê ji bajarê Hesekê xilas ke. Em dixwazin ev biskirêkaya em xwastan havîn yanî havîn Gelekî zehmetî heyî ji hilmê, ji nexweşiyê, ev tiştana em dixwazin em jî yanî gelekî em nêzîkî mecalisa we komîna bibin ji bo vê merselê em yanî mualeca cezrî bikin. Belê. Mamoste Hazim li gorî agahiyên te rojane çend ton ji bajarê Hesekê derdikeve qirêj? Çend ton? Teqrîben yanî ji 250 heya 300 tonî ev rojane. Rojane. Rojane ji bajarê Hesekê derdikeve. Li ku diri ku ev çopa ya? Taban vê dekê jî merkezek ferz li cem me heye. Merkeza wek dibê li wê dekê li milê Ezîziyê yê wê dekê aliyatê Belê tu dikare behsa wê merkezê bike. Bikaranîna wê çawa çilo têne ser hev komkirin piştre tê dire cihekî din ez bawerim Tilhemîs nizanim A bajarê Qamişlo ji ber diçe wê dekê. A we Hesekê diçe ku? Eh temam yanî ev merkeza me merkeza a ferzê yê milê Ezîziyê yê ewaya ce ew ferzek yanî şeklekî em jî bele şaredarî ew pê dirabûyê. Ana em û teban ev aliyatê me giş evê biçûk mek û cak ev giş dirin wê dekê vala dikin. Piştî wê aliyatê me mezin hene. Ev sînî jêr dibêjin ew jî em dibin abyad. Wê dekê em temirînin yanî ev aliyatê me biçûk ê taxê Hesekê giştî dirin wê dekê te milê Ezîziyê û ji wê dekê îca bi aliyatê xwe mezin em dibin aliyê abyad û ji bo em redim dikin. Belê Mamoste Hazim bi rastî weke comment tên ji me re beriya ku em derbasî bername bibin xelkên Hesekê bi taybetî van commentan dibişînin van talîqat dişînin dibêje êdî çima hawiye li nava bajarê Hesekê nayên danîn kêm in çima tune nin weke çand ev çima ne wek bajarên din in? E temam. Tecrüba me hawiyata bi rastî berî ana me gelek hawî danîn. Li vê dekê piskirêka me çi ser aliyatê hewiyata radijêyê. Ana em car ji me yanî mersela çi em hawî datînin li şariekê. Mersele millet car ji em vedigerin millet a rastî me ro bêje yanî wê nakin hundirê hawiyê. Wê hawirdora hawiyê gişî gemar bikin û li vê dekê car ji em piskirêk çêdibe. Divê car ji em tê yanî emal têxin hawiyê di û alî bêrajêyê. Fetrakê me kêm kir yanî ji bo ew tecemû çênebe. Vê talîana piçkî aliyatê me jî pir bûnî yanî nema wek dibê bi roja dimîne yanî bi saeta ye eva ye sibehayê û êvarî madam aliyatê me hene ana va me hawî car jî em çê dikin ana 150 hawî xîlalê vê fetrê em ê çêkin em ê wezî'ên taxê ê yanî wek dibê ê sereke ji bo ev biskirêkaya jî em hel bikin. Belê, Mamoste Hazim rastî piştî ku hawî bên danîn jî weke te got êdî erk dikeve ser milet yan jî xelkê me bajarê Hesekê ku çanda paqijiyê li bawa zêde bibe, pir bibe. Lê hin pirsgirêk derdikevin kesin henin heywanê xwe tînin wê hawiya han vala dikin, belav dikin piştî ku li ser dimeşin êdî wisa dimînin li ser kolanê. Bawayekî belav. Bi vê yekê endamên şaredariyê yên paqijiyê diwestin. Hûn çima wek em bêjin ceza yan jî muxalefe li van kesan yan li komîna wê derê bi xwe naxin? Em car jî vedigerin û çanda paqijiyê li cem me pişkî bi rastî kêmasî tê diheyî yanî ana e wek hawiyata wê hinek bên ê Ê ber kuleka wê ji hawiyê derxînin ji bo kulekê xwe ew heywan in tên ji ve bes ana evaya ji çawa yê tewqîta wî. Me tewqît berî ana berî demakê berî şeş meha jî me mosîqa û tewqît me bela kir li komîna te li mecalisa gişî. Me got vê tewqîtê dê aliyatê me tên mosîqa wê ji dûrbûn jî tê xuya yanî deng tê. Li vê dekê yanî her yekê li jo yanî mesela hinek tawabiq piçkî heye yanî mesafet heye mecal heye enu guhdar bikin enu ew musîqaya a şaredariyê daxînin û têkin siyarê mubaşir ew têxin hawiyê de di vê tewqîtê de ji bo ev tiştaya çênebe ema git bi keyfa xwe wilo bavêje bi rastî ana piştî siyara dere car ji gemara xwe davê cî li vê dekê biskirek yanî dimîne zîdî Şeş saeta, heft saeta ev tiştaya car cî hilm cî derdikeve û gulê wek dibê ev heywan jî tên hawir dora wê ev piskirêka me li vê dekê. Îca tewqîta me bi aliya te re bi komîna te re evaya gelekî muhim. Yanî ji meselen ana em bêjin aliya te me ji sibeha derdikeve saet heşt Heya 11. Yanî ji vê tewqîtê di heya 12 jî derxînin yani tewqîtek teng e. Xelas piştî wê dernexînin heya roja di. Em yanî em karin bê heftê sedî ev piskirêkaya hel dibe. Û me car jî got me got kîja dikan be, kîja mehel be, kîja mal be. Hawiye li ber deriyê wa be, li ber mehelê wa be ev ê wilo deriyê wê heye. Ji bo hilm dernekeve. Rojane siyara tê me ê Derdikevin yanî xasan ê ê sereke şare sereke rojane du carî sibeha jî derdikeve û esirê êvarê derdikeve. Fe li vê dekê ê me em bes alîkar em car jî dibêjin em dixwazin alîkar bi balî komînata bi mecalisê me yanî bajar bajarê me ye û paqijbûn ji me gişa tê xwestin bi rastî û şaredarî tenê nikare. Em çiqa bêjin û şaredarî wê Iraq vê barî ev zehmetê gelekî yek ji ber xwe dernekeve û ji cem xwe dernekeve yanî paqijiya şara xwe, mala xwe, hara xwe gelekî zehmet. Belê. Mamoste Hazim ji bona kê dema ku erebeyên paqijiyê li nava bajar digerin ji saet heft heta 12 te got êdî derfet heyî xelk çopa xwe bavêjin. Birina yanî berê sibeha cî hebû, taxên sibeha hebû berê û êvarê hebû. Ana aliyatê me ji bo çi me kir sibeha, ji bo tewqîtê ev ji bo bes em vênan zelal bikin yanî ana saet saet 6:30 derdikevin em bêjin heya derdikevin taxa wê heft taxa de bin şareyê sereke de bin heya saet yek jî. Di vê tewqîtê de berî vê tewqîtê xelk li vê dekê alîkar bin Ji bo şopa xwe deynin ev aya gelekî baş. Belê. Ev yanî ger li seranserî Hesekê tên yan we dabeş kiriye ji bo taxa? Yani li heme Hesekê digerine? Eh, ev aya li vê dekê me bernamecê xwe ana giş sibahî derke. Nema êvarî nemaye. Êle hindirê cê wek dibê murabba tenê dimaye berê. Ew tenê ji mehiştî êvarî lon û sibaha pişkî zex ezma siyarata heye wê de zehmet e. Ema taxê bajarê Hesekê gişî bûyî sibeha. Belê. Banga te di dawiyê de beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Rîsala te, banga te ji bo xelkê bajarê Hesekê, ji bo komîna, ji bo meclisa tê dibêje çi tu weke endamê şaredariyekê ku paqijiya welat dikeve ser milê we? Rastî em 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 dixwazin vê mesajê bişînin mecalisa komîniyata. Hinek wan saeta wa xweş, em spasiya wa dikin. Yanî gelekî alîkarên me re û ev alîkarî xuya dike ser erdê. Te here binere li vê taxê, li vê komînê ti gemar tune yê. Evaya tensîqa me ha ev li vê dekê dixuya dike. Em car jî dibêjin bes ê pirane em dixwazin car di tensîqa me bor hebe û çi piskirêk li aliyê paqijê bi muba yanî bên belediyê piskirêka wa tune ye ew wek dibêjin bera ew bişopînin û em dixwazin çiqa tensîq hebe orta me û komînê taybet wê bajarê me paqij be û em spasiya we dikin carek din. Belê Hazim Mehmûd rêveberê Ofîsa Cîbicîkirinê ya Şaredariya Bajarê Hesekê gelekî spas ji bona kê tu bû mêvanê bernameya me. Mala te ava. Spasiya we dikim saet xweş. Saetê jî xweş.